Xwarina Sêrtê em ê deqeke rêzgirtinê ji bo giyanê şehîdan rawestin. Şehîd namirin. 1974 de li gundê Şêro ya girêdayî bajarê Dêrikê ya li Rojava ji dayik bûye. Lê zarokatiya xwe li bajarê Qamişlo derbas kiriye. Piştî 35 saliya xwe ji nû ve xwendiye. Di xwendina erebî de bekelorya wêjeyî bi dest xistiye. Di sala 1980 de jî ji Zanîngeha Rojava beşê ziman û wêjeya kurdî derçûye. Hespê Seyr, Weşanên Nûjerojê, 1022, Amed, ji xwe pirtûk helbest e, Henase, kurte çîrok e, Weşanên Şilêrê, 2026, Qamişlo. Berbang, Gotar e, Weşanên Şilêrê, 2025, Qamişlo. Ji xwe pirtûka wî a vê dawî a ku îro îmzekirina wê heye Zehra, Roman, Weşanên Nûjerojê ye, 2025, Amed. Piştî wê jî em ê mamoste Ferhad Binkenadî bixwînin û ji me re çend stranên ên dengbêjiyê pêşkêş bike. Mamoste kerem bike. Pîroz be pirtûka mamoste Dogan. Mamoste dema ez nêzîkî 30 sal em hevalê hev in û nas dikim. Miroveke gelekî îsrar e. Gav bi gav xebitî û gavên hêdî hêdî û paşê jî gihîşte lûtkeya herî bilind ku ji helbestê û çîrokê û piştre gihîşte romanê. Em wê pîroz dikin û em dixwazin hîn jî gavên baştir û ji bo me jî ji bo civaka me ji bo ciwanan wekî mînakekê her kes jî sûd wergire û tecrüba wê istifade bike em dîsa jî pîroz dikin. Weylo dilo weylo dilo weylo dilo weylo dilo neçaro dilo xwîyo dilo bêar dilo. Bawerim ku hemû jê bixwînin ji bo ku mezin naverokayê de çi heye. Tecriba min bi romanê re, romana min destpêk kemîn e. Beriya niha min gelek li bera de gotiye ez wek lema gelek tiştê min yanî ne ku min plan jê beynan, min plan jê nebeynana lê tiştna ez neçar kirime ku ez binivîsim. Yek ji wan roman e. Ji xwe hejmara herî hindik hatiye ji ber ku rewşa sînor hûn hemû jî zan bê çawa ye. Hejmarekî gelekî hindik hat ew hejmar jî di meh sê meha birê de heta nîgihîşte destê min yanî bi rengekî qaçax jî dihat destê min ne eşkere jî hat. Ji bo hejmareke gelekî hindik hat. Bi rastî min xwest ez li gorî çapa wê na belav bikim yanî ez neçim cih ne çê nekim belav nekim wekî ji min hatiye ez wê na belav bikim. Divê ku demê pêş de em vê jî berçav de derbas bikin. Ji aliyê romanê de roman taybet plana Lem'a de nebû romanê niha dinivîsê. Yanî haziriyê min jê re nebûn, plana min de nebû, min ku gelekî hêz bûye, ez hîn gelek nivîsa de serwext nebûme û roman zehmet e gelekî jî jê re divê ku yek li gorî wêna hem derûniya xwe jê re hazir bike hem jî Gelek tecrübê tey jiyanî yan jî tecrübê tey xwendin wana kê hebin ku mirov bixwînê. Lê Zehra çawa hat? Zehra xwe ser min ferq kir. Wextê ku em digihine mirinê nikanê em hinek tişta keşf dikin yan nikanê tevî ku em gelek tişta zanê em dixwînin û em dinivîsin û em dibînin jî lê weke ser ji ber ku em ne nêzîk in em wê êşê nabînin, em wê êşê nahisin. Muhammed Cüneyt. Ez bi xwe ji bajarê Dêrikê me lê ez li bajarê Qamişlo min zaroktê xwe derbas kiriye. Îro îmzekirina romana min ya bi navê Zehra bû. Zehra jî li ser nexweşiya penceşêrê min nivîsandiye. Dayika min xwe bi vê nexweşiyê ketibû. Fe min li ser nexweşiya wê na nivîsandiye hem li ser jiyana wê na wekî dinê. Hejmara pelê wê nake 183 rûpela pêk tê. Li Bakurê Kurdistanê hatiye çapkirin. Weşanxaneya Jê û Jê. Di nivîsa vê romanê de gelek kesên derdora min alîkarî min kirin ji bo ku ez vê romanê serkeftî derbas bikim. Û îro li Weşanxaneya Şilêr yanî li Şilêrê mekteba wan a ke me îmzekirinayê derbas kir. Ez hêvî me ku serkeftî derbas bibû. Saeta we xweş.